Li Bakurê Kurdistanê jî Dem Partî behsa mijareke girîng dike. Ev jî alîkarê hevserokên Dem Partiyê behsa vê yekê kiriye ku li gorî yasayekê ev yasaya ku li Tirkiyê derketiye, li Parlemana Tirkiyê derketiye ku bi yasaya bihêzkirina piştevaniya niştîmanî û her wiha hevkariya civakî ye. Egereke zêde heye ku Selahedîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag bêne azadkirin. Tevî nêzîkî 4000 girtiyên din yên siyasî jî dê wan li xwe bigire ev yasaya ger bête cîbicîkirin. Jixwe Tayyîp Temel ku alîkarê hevserokên giştî yên dem Partiyê di daxuyaniyekê de ji bo medyaya Tirkiyê amaje bi yasaya bihêzkirina piştîvaniya niştîmanî û tevgera ya hevgirtina civakî kiribû ku yasayeke taybet bi pêvajoya çareseriyê li Parlemana Tirkiyê hatiye pesendkirin. Di çarçoveya vê yasayê de dibêje dê nizîkî 4000 girtiyên siyasî bêne azadkirin. Di nav wan de jî her du hevserokên HDP'ê yên berê, HDP'ya berê, ev jî Selahedîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag. Hevserokên dem Partiyê, alîkarên hevserokên dem Partiyê daye zanîn ku yasa dê bibe sedema valabûna beşeke mezin ji girtîgehên Tirkiyê jî. Ew bawer e ku hejmara kesên dê werin berdan dê gihîje nêzîkî 4000 kesan. Ji bilî 700 heta 800 kesan hemûyên din yên di girtîgehê de dê derkevin. 700 û 800 kesek hene ku ev yasaya li xwe nagire. Ji xwe hindek hûrgilî di nava vê yasayê de hene. Bi taybetî yên ku cezayên heta hetayî li ser wan heye yan jî bi sûcên beriya sala 2005 hatine tometbarkirin cezayên giran li ser wan hene. Girêdayî doza PKK û KCK'ê ew nayne azadkirin yên din dikevine nava vê yasayê de û dibe bêne azadkirin.